of renewal and resolve. Siyasetmedarên li Bakurê Kurdistanê di serdema Serokê nû yê Amerîkayê Joe Biden de peywendiyên Kurdan û Amerîkayê û hevhengî û hevsengiyên li herêma Rojhilata Navîn ji bo Kurdistan 24 nirxandin. Siyaseteka ku bimeşîne li Rojhilata Navîn hêzekî herî mezin ew. Parlamenterê Partiya Demokratîk a Gelan HDP Îmam Taşçier anî ziman ku divê neyê ji bîrkirin Joe Biden jî dê li gor peywendiyên welatê xwe gavan bavêje lê di gelek xalan de jî ew berjewendî bi şirîkatî û hevkariya bi Kurdan re li hev kirîne û ew çaverê dikin ku di vê serdemê de bi destxistina mafên rewa yên Kurdan de pêşketinên erênî encam bidin. Biden Kurdan baş nas dike. Birêz Serok Barzanî re têkilî wî, Mesûd Barzanî re têkilî wî çêbûne. Em bêjin wan wezîrê wî ya jî em ê ku li Rojhilata Navîn dinêre ew Kurdan nas dikin wisa tê xwanê kirin. Rastî ew ê berjewendiya Amerîka têxin pêş. Lê Kurda jî bela ku nas dikin ji bo çaresebûna pirsgirêka Kurd, ji bo rola Kurda Rojhilata Navîn çi ye, ew ê li gora min ew dê pişkî realîst bin. Siyasetmedarên Kurd balê kişandin ku di serdema Donald Trump de Amerîka ji polîtîkayên xwe yên sazûmanî dûr ketibûn û di encama wan guherîna de jî Kurd bi êriş û karvedanên xeternak re rûbirû mabûn. Aramî, îstîkrar, aştî ava nave Rojhilata Navîn de. Cîgirê Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistan PSK Bayram Bozyel jî balê dikişîne ku ji ber polîtîkayên Amerîkayê di serdema Trump de bi takekesî dihat meşandin û xwe ji herêmê vekişand, dewletên li herêmê jî derfetên êrişkirina bi ser Kurdan de bi dest xistin. Lê bi serdema Joe Biden re dê li gor hiqûqa navdewletî û sazûmaniya Amerîkayê polîtîka dê dîsa bikeve meriyetê û tê de derfetên nû ji bo Kurdan jî dê hebin. Pêvajoya Biden de wê Amerîka vegere siyaseta xwe ya berê, siyaseta klasîk, êdî bi dezge û pergalan kar bike. Ji wî jî zêdetir siyaseta Amerîkayê de mafê mirovan, mafê kêmnetewan, mesela demokrasî wê derkeve pêş. Dema Biden de qasê ku em dibînin wê NATO dê rêk û pêk rola xwe bileyze. Wê pêwendiyê Amerîka û Ewropayê nû ve saz bibin û xurt bibin. Ev ya jî wê bibe sebeb ku welatê wekî Tirkiyê êdî nikaribin rehet a xwe bikin, hespê xwe bivezînin yan jî ji dilê wan çêbê em li ser Kurdan û li herêmê em bêjin cî bi cî bikin. Siyasetmedarên li Bakur dîsa ragihandin ku dê li hember polîtîkayên mîlîtarîst yên Îranê jî dê xetên diyar bên danîn û rê neyê dayîn ku Îran bi wan hêzan xwe li herêmê bisepîne û bibe sedema aloziyên li herêmê. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.